Belê serinca ratkêşem îro rojekê gelekî dîrokê di dîroka tevgera rizgarî xwaza xelkê Kurdistanê da. Rojeke biryareka çarenivîsaz di vê rojê hatiye dan. Hûn dizanin di rojeke wekî îro da li sê salan beriya nihan li 2017 25 Eylûlê 2017 bi serperiştiya Serok Barzanî li Başûrê Kurdistanê bi Kerkûkê ve jî xelk kete ser sindoqan dengê xwe bo referandûma serbixwe ya Kurdistanê da. Bêguman dengdan nêzî 93 ji sedê bû. Karvedanên eqlîmî û nêvdewletî jî li pey bûn. Welatên serdestên vê deverê qebûl nekirin ku Kurd wekû neteweyekî zindiyê vê deverê biryarê li ser çarenivîsiya xwe bide. Heta rolê neteweyên hevgirtî, rolê navendên din yên biryar bi destên dinyayê hemû berûva jî carname û wan yasa û rêsan e ku ev xwe li ser hatine damezrandin hemû li dijî vê yekê derketin. Lê îrada xelkê bi ser ket. Di sêyemîn salvegera referandûma serxwebûna Kurdistanê de mêvanekê min yê hêja heye. Birêz Diktor Şêrko Ebas, siyasetmedar û mamosteyê zanîngehê ji Washington digel min e. Diktor, dema te baş be. Tu dizanî mijarê referandûmê, bêguman referandûm pirseke berdewam e. Her miletek, her gundek, her bajarek di çarçovê pirsekê de şê referandûmê bike tu hemû guhdariyan dike ji ber ku di çarçovê carnama mafê mirovan ya cîhanî ev muahedatên netewên hevgirtî ser hatiye danan her miletek azad e bi awayekî aştî tebîrê li re'ya xwe bike. Gelo bû dema kurdan tebîr re'ya xwe kirî hemû dinya wekû gurgan hatinê? Ez bîr û baweriyê min de ji ber ku piraniya Kurd dixwazin bi riyê aşîtî qediya Kurdî hel bikin yanî ev tiştekî ne ne weka grûpê dî mesela herin teyara û airporta wana biteqînin û irhabê bikin. Kurd bi riyê aşîtiyê dixwestin, bi riyê demokratî dixwestin mafê xwe û ez yanî vê nuqtê de biçekî belkî min dereng man mesela referandum gereke referandum wextê ku Iraq gelkî zeîf bû 2005 û 6 di hingî de referandum çêbûbana ez bawer dikim î baştir bûbana bes dîsa di wextê xwe de bû ji aliyê Kurda ve bes dewletin jî tedî mesalhê wa ve re hene û ev tesîra mesalhê wa ye ji ber wilo naxwazin Kurd Wextê ku Kurd mafê xwe dixwazin û serxwebûna xwe dixwazin, ekîd mesalhê gelek dewleta xirab e. Ji Ewropa bigire, ji Amerîka bigire, ji Çînê bigire. Ji ber wilo dijî Kurda re bûn û di fikra wa de karibin Kurda bitemirênin heqê wa û mafê wa bes bîr û baweriyê em derojên werin ê li salhê Kurda bê û Kurd gereka jê nevegerin. Belê, belê diktor, di cografya deverê de tu dizanî Kurdistan xwedî pêgeyekî gelekî giring e. Serwet û samanê Îranê û Sûriyê û Îraqê û û Tirkiyê jî hemû di nava Kurdistana mezin de tête xwarê. Ji avê bigire, ji xazê bigire, ji gazê bigire, ji her tiştekê bigire. Niha pirsa Kurdan li hecmê xwe derkeftiye wek hingî bête tepeserkirin. Pirseke li mehafilê nêvdewletî behsa vê pirsê tête kirin. Karvedanên Referandûmê tedî ser asê hemû dinyayê hatine cab. Kurdan jî berevanî li vê ezmûna xwe kir, tê de serketin jî. Van pêşhadan tu çawa dibînî gelo? Ma niha dem ew e ku welatên serdestên deverê bişên ber sîngê Kurdan bigirin? Ji ber wilo jî muhim e labiyekî Kurda hebe tedî îtîmad li ser îngilîzî dibêje Bi Kurdî tê jî piçekî zehmet e tê xuyakirin ino feeling it's not important. Mesalih her muhim in. Ne mesela eleqetê îctîmaî û eleqetê xweş in û Kurd di navê wa baş e dijî DAIŞ kar kirine. Ev hemû ji ware xizmetek a. Li vir muhim e çilo mesalihê wa û ê me di nav hevdu de bin. Ser vî warî gereke Kurd ser mistewayê duwelî, lobiyê duwelî bihêlin ku ew mesalih karibê zora mesalihê wa dewletê dora me. Çar dewlet in, her çar dewlet Îran û Iraq û Tirkî û Sûrî dijminê Kurdan e û mesalihê wa û dewleta hene. Divê em vî rengî herin ka çilo mesleha Kurda û van dewletê ku bi wa re kar dikin ê baştir be. Ez bawer dikim îro ew kapîtoleka ya siyasî kurdî li dinyayê baş e, navê kurda baş e û taban xibreteke gelekî taze li Kurdistanê ev jî Herêma Kurdistanê pozîtîf e mesîca hataye dewleteka piştî Îsraîl ya demokratiyetê di Rojhilata Navîn de Kurdistan in her wê de ên welew ne dewleta bes ev ev jî ev jî baş e li vir Labî ji me re muhim e. Îtîmad labî bê. Ev labî kî ku tu wî karî bike û ji mafê xwe tu newê xwar taze ya. Bes mişkile li vê dê grûpin hene dijî qediya Kurdî dikin ê got dijî referendum, ê dijî Kurdistana bi ser xwe, ê dijî federalîzmê, ê dijî hikmê zatî wekin cemaetê pkk û evê ha ev biçekî mişkile ne ji ber ku şer di bina wa menatiqê weka di bina rojhilat, rojava ê başûr heta bakur li hemû tera şer di bin ku te Kurd Negine mafê xwe ew meşakila têne Belê, belê doktor, eger em behsê Iraqê bikin, Kurd te dît li 2003an dema tiştek nemayê navê Iraq, Kurdan bingehê esasiyê dirûstkirina dewleta Iraqê bûn ji artişa Iraqê çûne Bexda heta Erebên Şîe û Sunne pêkînan ku bi sedan sal e xwîna hevdu fir dikin bi şeweke arûzimendane çûne Bexda wan got Saddam nama diktatoriya nema êdî ev dê mafên me qebûl kin evê niha li Bexda desthilatdar bi nanê Kurdan mezin bûne li vir hatine parastin. Destûr hate danan. Di nava destûrî de mafên Kurdan tê de hebûn. Lê destûr jî nehate cîbicîkirin. Car din evan serên li Bexda ku nanê Kurdan xariye bi awayekî hovanetir hicûm kire ser Kurdan. Êdî çi dergehên dil ber Kurdan nema referandûmekê bikin bêje hem bêjine hemû dinyayê em wekû miletekê zîndî hez keyn. Serxwebûn bîn, serbixwe bîn. Yanî çi divê de hebî ev hemû dinya bûne gur. An Iraqê bo ev yekê hezim nekir gelo? Tedî li vir yanî tedî min dixwest vê nuqtê temam bikim. Ev grûpê ku duyîtin Kemalîst damêze û Kurd û bi û Tirkê birayê hevdû bin îro min dibînim mesîrê Kurda çi ye li wir. Em werin dewleta Mişêl Efleq ya Sûrî û Iraqê bi çi kirine ji Kurda. Dewleta Ayetullah û Şah bi çi kirine ji Kurda. Ev mesela biratî û demokratî li Rojhilata Navîne tiştekî ne meqûl e ne nakeve serê ti kesî de. Ev manayê qediya Kurdî îxtîtaf dibe. Li vir divê em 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 zanibin mişkila me esasî ji kî ye ji me ye ji Kurda yek jê. Ev nuqtek nuqte ku em em dijî hevdu kar dikin û ji min re kar dikin. Ya her muhim jî di warê mesalihê duwelî re lobiyê duwelî re biriya wa kar bikin mesleha xwe bixine nav wa de. Ev muhim ez ez bînim gelekî mayî ji vê de jî heye. Ku ev her du nuqte bi ser hevdu de herin miletê Kurd bi giştî di jê bixwaze çi dixwaze serxwebûn dixwaze. Kêmî serxwebûn ya her kêm federalizm a. Ji ber wilo tedî yekî refer yanî dostiya me Amerîkî û heta ê lobiyê tedî ê Yehûdî jî dibe. Yanî Kurdistan weke dewleteke wezîrê wê hebû hemû tiştê hebû referandum gereke niha nekiribana. Ya kiribana wextekî ku xurt bana berî şeş heft sala wextê ku dewleta Iraqê zeîf bû. Ew wextekî munasib bane jê re. Ez dîsa bawer dikim ê hicet nedî dîtibane. Li vir muhim e ji me re labî ew labî ku yek li derve siyaseta Kurd da wana li nav hevdu bên ino mesalihê wan ê baştir bin ji yê Tirkî, ji Îranê xetera Şîî û dewleta Esmanî îro xetera ji Ereba re jî, ji Îsraîl re, ji Amerîka re. Ev her du Îran û Tirkî mişkileya Kurd ev wereqeka em naxwazin bibine wereqe em dixwazin Belê, belê Doktor tu zanî ev devere berdewam di guhertin ve guhertinê lezgîn daye. Pêşhat gelekî lezgîn in. Gelek hêzên xwedan ezalat te dît ev hêze lawaz bûn. Tehalufat berdewam tê nekirin. Ev hêzên ku viyan hejmûngeriya xwe li vê deverê çêkin, taybetî jî du hêzên teqlîdiyên eqlîmiyên bihêz, arasta şîî û sunnî, her du roj bi rojê lawaz dibin, qels dibin, tehalufatên nî li vê deverê dirûst dibin. Tu dizanî jî Kurdistan bi awayekî giştî niha xwedî pêgehekê giring e. Heta ez li Hewlêrê me. Li Hewlêrê bi dehan konsulxaneyên welatên bihêz ên dinyayê li vir in. Îlaqatên Kurdan li ser astê nêvdewletî gelekî bihêz in. Kewata bi dîtina te di çarçovê guhartina cî û siyasiya vê deverê. Kurd mifadar nabin gelo? Baş siyasetê nakin? Belê, belê li vir mesela te dî li mesalihê dewleta hene. Mesalihê dewleta muhimtir in te dî petrola gazim, mewadin wextê ku dewleteke weke Ferensa, weke Amerîka mesleha we bi Tirkî re baştir bê, bi Iraqê re baştir bê, ekîd ê li aliyê wa bigire. Em dibê ser vî esasî niha Kurd xibreteke wa li herêmê Kurdistanê çêbûa hem demokratiyet hem dîtinê te dane xuyakirin berî kêlîkê ev nuqte heme îcabî ne û heta kapîtalîzêma wa çêbûa û dijî DAIŞ kar kirina însanên ne radîkal in, însan nikarin ereb û xirîstiyan û her kes nava de heye û mafê her kesî heye û ê pîrekê heye ev qas heme tişt gelkî îcabî ye. Niha ya her baş in Kongresê Amerîkî û Meclisê Şiyûx her du vê îcabî dibînin. Miletê Amerîkî vê îcabî dibînin. Bes gelo Serokê Amerîka ew muhime ke ew jî muhime dibe yek wî jî bigihine qenaetekê. Li vir mesleha wî bi Tirkî re bêhtir ji mesleha wî bi Kurdistanê re ye. Dewleteke nêtê û pişt re mesalihê şexsî jî hene li vê de. Bêje gereke Kurd li vî warî de kar jî bikin ser lobiya wan a mistewa dwelî ku karibin ê ku werine hikûmetekê. Weka hikûmeta Joe Biden dost û hevalê werin divê zanibin ino mesleha wa wê dewleta Amerîka ê bi wa re baştir bê û xetera Îranê û ya dewleta Esmanî ê xirabtir bê ji ber wilo îtîmadê li Kurda bikin di vê nuqtê karin xwe bidin xuyakirin Belê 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 diktor taban tu li Amerîkayê tu baş rewşê dişopînî. Eger em bên behsê vê bikin di dema ku referandûm hatiye encamdan piştî referandûmê te dît Îranê hemû sinûrên xwe bi rûyê Herêma Kurdistanê vegirtin. Her çiqas daxuaniyên Erdogan û berpirsên Tirkiyê gelekî dijwar û nexweş bûn lê hidûdên xwe bo nimûne Îbrahîm Xelîl bi rûyê Herêma Kurdistanê de nedaye xist nav diçû. Yanî rewş hinekî asayî bû. Yanî tu tu van pêşhatan çawa dibînî? Yanî heta helwîstê welatê teqlîmî jî sebaretî vê yekê. Êdî li vir yek meyzenê analîz analîz bike jê re tê meyzenê Îran Tirkî poşman bû tedî li vir Îran jî her keskî mesalihê wa iqtîsadî hene tadel wa tê fe ji ber roxtê ku hidûd girtin û negirtin û vekirin ev na tiştna yanî tebîî ne ev ev mesalih ew mesleh ew wext ew tişt wa xwest. Bes îro jê tiştê jê meztir ne salekê tê fikirê, ne şeş meha tê fikirê, tê dehên sala tê fikirê ku ev siyaseta ha. Li vir çi miletê Amerîka, Kongresê Amerîkî, Meclisê Şiyûxê wa miletê wa fêhm dike xetera Îranê û Tirkî îro ji wa re xeter a. Îro dimeyzênin Tirkî dibe dewleteke îslamî, esmanî û gereke berdinê de ji NATO. Teyb ev yek. Ya di dua Îran xetera wê û her du jî xetera ji Îsraîl e û labiyê Yehûdî ji vê aciz e. Gero çilo Kurd karibin bi labiyê Yehûdî re û bi Kongresê Amerîkî re, Meclis Şiyûxê Amerîkî re bidine xuyakirin alternatîvê baş, bedîlê baş kîne Kurd in. Ji ber ku Kurd li va her çar parçe hene û Kurd karin va her çar dewleta bênin û ne derûriya ew herin leşkerê ew miletê xwe û eskerê xwe bişêne wê tê. Ev vê nuqte bide xuyakirin bi riya lobiya û karekî intensîf bibe li Amerîka bawerka ê gelekî rojên Belê belê diktoş ya te yanî Amerîka nizane ka Herêma Kurdistanê bi taybetî Kurdistanê heta derbazî Rojava jî bîn ev herême çand herêmekê giring e. Ew nizane di nava bin axê de çi heye. Ew nizane ev herême gelo hevsinûrê Îranê ye, yê Sûriyê ye, yê Tirkiyê ye, yê Iraqê ye. Xwedî cografyeke gelekî giring e, ciyopolîtîkayê zora giring e. Tu dizanî Amerîka li ser astê dinyayê çûye gelek welatan niha jî ki Rojhelat û Rojavayê Ewropa bigire, Rojhelata Asya bigire, heta Rojavayê Asya bigire, Rojhelata Navîn bigire, gelek welatan ceyşa Amerîka tê de wan diparêze. Amerîka moraleke siyasî ye. Her welatekê diçe tê de bimîne vî welatî diparêze. Yanî berî çendekê jî Êkiş mezina karbidestên Amerîka hatibû Hewlêrê gotbûyê Herêma Kurdistanê di navenda biryara Amerîka de cihê taybetmendiya xwe heye. Tu van pêşhata çawa dibînî? Ne na ev ev cihê xwe de ne te da xuya kirin û min jî da xuya kirin û niha gelekî Kurda dibînin û dixwazin heta qewaetê xwe meztir jî ji Tirkî hilên û belkî bêne Kurdistanê ev tiştekî Muhim e bes divê yek mutabaa vî karî bike, muxatib bê ser hajê hebê û hem tedî siyaset li Amerîka têne guhertin û mesalih têne guhertin. Îro Rojhilata Navîn tê guhertin, Ereb û Îsraîl nêzîkî hev dibin. Îro Ereb û Îsraîl xetara wa her du dewleta dibînin. Îro Amerîka wê xetarê jî dibîne, divê Kurd wê xetarê bînin. Ne ku Kurd harin bi Îranê û Tirkî re kar bikin, hingî bêje dibe mişkila. Ta ev nuqtek. Nuqta di dû tê meyzenê Amerîka dewletê xurt, dewletê mesalihê wa got problem, mişkile hebe diçin mişkileyê hel dikin. Got nebe ji ware ne mişkile ye. Got Kurd, mişkila Kurd, qediya Kurdî ne xurt bê tedî me ya Filistînî ya meyzenê. Çilo ihtimam didanê ji ber ku wa hingî mişkile bû ji Amerîka û ji dewletê dî re. Ji Kurda re didane alîkî biko ne muhim e, nik hewê mistewa germ. Divê Kurd newne xwar, divê lobî biherikênin, divê ber ku îro kapîtalîzme yeka cem wa heye baş e, demokratiyetê dimeşênin, value Amerîka dimeşênin. Ev mesalihê me yê mişterek gereke ser vê nuqtê bi hevdû re kar bikin. Bes ya muhim divê mewqifekî jî bistênin. Tedî Îran û Tirkî Îro xeter e ji mentiqê re û divê gizanibê riya wehîd bi Amerîka re bê û ekîd bi dewletê Erebiyê bê Xelîc re jî û Îsraîl re jî. Belê. Belê Doktor pirsa min ya dayê de vebe. Taban tu dibînî Tirkiye bi sedema çûna nava derya navarast, pirsgirêkên derya navarast. Tedaxulkirin di rewşa navxwe ya Lîbya û Sûriya de rastî dorpêçekê hatiye. Li ser astê îqlîmî û nêvdewletî bêguman peywendiyên wê baş nîne. Îranê jî bi sedema dorpêçên dijwar ên Amerîka rewşa wê gelekî tevlîhev bûye. Tîmenê Îranê lîreyê Tirkî gelekî perîşan bûne beramber Dolarê Emrîkî, tu van pêşatan nabînî û piştîngiya û tehalifa Îsraîlî gelek welatên din yên Ereb jî dibe bêne nav da. Ev ê dê guhartina deverê çi lê ket? Tedî ev jî tedî niha ev nuqteke muhim e ku Kurd vê firsetê îstiglal bikin ev yek. Gelo ew ez ez bînim dewletên Erebî bi xwe îro nema hino hino dijî qediya Kurdî ne û dewletên Xelîcî dev jê Be'siya berda Sûrî û Iraq ew cekî şofînî gelekî warayê heta Misir jî hino hino nermik bê aliyê Kurda. Ji vî mewqifê gotimeyzenê Mecal çêdibe gereke ew eleqet vebin, ekîd tesîra Tirkî û Îranê jî ê li Herêma Kurdistanê hebe, ekîd ê pkk jî bidina xurt bikin dijî Herêmê Kurdistanê. Ji ber ku pkk tiştekî naxwaze. Ew jî rejîmê rejîmê wa her çar dewleta ne dewleteke Kurdî dixwazin û ne federalîzmê dixwazin û ne qediya Kurdî dixwazin û pkk jî vê dixwaze. Ji ber wilo nuqatê muşterek bi wan hene. Ya her muhimtir dîsa em xwe dubare kir vekî pênc şeş cara Îro ew firseteke zêrîn e li pêşiya Kurda bes labîkî xurt jê re lazim e. Ser eleqetê şexsî namîne. Divê labîkî li mistewakî bilind li Ewropa û li Amerîka kar bike û newlo tenê jî muhawelekê li Çînê jî kar bike. Belê. Belê Doktor, bi hêviya serinca te geş be ku akademîsyen li Amerîka ku pêwîst e Kurd lobiya xwe bihêz bike taban eve serinceke mêj li ser vê yekê ye. Tu jî doktorekî li werî tu jî dikarî beşê te jî hebe dirûstkirina van îlaqatan de. Doktor Şêrko Ebas, siyasetmedar û mamostayê zanîngehê ji Washington. Gelekî spas doktor. Spas.